Eger duhî hevrikiya budce û sinûran bû di navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta navendî li Bexda, îro hevrikiyek şaristanî dest pê kiriye di navbera tev Iraqiyan de, ew jî dengdane û çûn berev sindoqan ku tenê ew hevrikî dê encaman diyar ke. Hindike hilbijartinê Kurdistanê û Iraqê ne. Divêtin wê rastiyê bêjin ku hilbijartin xwe destkefteke xelkê Kurdistanê û xelkê Iraqê bi giştî bi dest veyînay an ku berhemê xebata me hemiyan e. Lewma jî divêtin baramet hilbijartina de hebît an ku dengê me perwe neçîtin. Deng mafekê rewayê min e, ez pêdivî ser min ez dengê xwe bidem. Wekû dî ez mirovekê azad im, diçêm her rengekî dengê xwe bidem û bo her kesekê ku ez baş dizanim berjewendiya millet û welatê min de bîtin. Hawlatiyên Kurd dixwazin layenên Kurdî bi yek deng li Bexda berevaniyê ji mafên hawlatiyên Kurd bikin yên ku dengê xwe daye wan. Me dîtiye ku her kesek hez ketin, her hizbek hez ketin, dengên zêdetir bo hizba xwe bi dest ve bîntin, lê me dîtiye jî ku gelek cara ev propagande bine eger hestê ê ku do birîndar bikin, ev e jî kardêkirineka zêde li ser layengir û endamên vê hizbê diketin. Ji bo yekê ku em bişên propagandeyeka serkeftî encam bideyn, pêdiviye em ji va zimanên zebir dîr bikevîn, bila propagande hebîtin lê ya şaristanî bîtin, nebîte eger ku têkdan peyda bîtin. Her dîsan gelek û gelek ya giring e lanên siyasiyê nava Herêma Kurdistanê êk deng bin ji bo yekê dest bijîn mafên xwe bi dest ve bînin. Hemî layênê me Kurdistanî bine êk li Bexda. Heke nebine êk ev Iraq dê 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 meşnav bitin. Çünkü Iraq hemî êkin bir xwedê dê maddeyekê mesela yê Kurdayînin derê ha yê Iraqê teyid nakin. Yetme yetme jî hindek çin teyid nakin wê maddeyî. Yani nizam bo çi. Vêrê dê bine êk her nevêrê êk dengê bi êk evê dî da da bişên baxivin. Bo vî milletî bo vî milletê feqîr û jar. Çend ji vanê hilbijartinên Iraqê nêzik dibît, roj bo rojê hevrikiya layenên siyasî jî germtir dibît. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.